Dema xweş be bînerên hêja îro hevdê mijdar 2020 ji rojan sêşemê bûyer û geşedanên ku di nava rojê de qewimîne li seranserê cîhanê me ji we re di 20 deqe nûçeyên cîhanê de pêşkêş bikin. Li Ermenistanê her sal li dijî rêveberiya welat kêm nabe li dijî peymana dehê mijdarê ya li Qerebaxê ku navbera Ermenistan, Azerbaycan û Rûsyayê de hatiye îmzakirin heta îro rojane çalakî têne lidarxistin. Her wiha her ê dawî jî van çalakiyan hişte ku Wezîrê Derve yê welat Zohrab îstifaya xwe ragihîne. Li aliyeke din Îranê jî bi hebûna çeteyên dewleta Tirkiyê li herêma Qerebaxê fikarên xwe tîne ziman. Şerê li herêma Qerebaxê ku 27 Eylûnê navbera Ermenistan û Azerbaycanê de rûdayî 44 rojan dewam kir. Di vî şerî de dewleta Tirk jî bi şandina çek û çeteyên xwe piştevaniya Azerbaycanê kir. Rêveberiya Ermenistanê dehê mijdarê bi peymanekê daxwaza dawî anîna li şer kir. Li paytexta Ermenistanê Erîvanê hêrsa li dijî peymanê qet kêm nabe. Hezaran kesên daketîn kolanan bi yek dengî banga îstîfakirina Serokwezîr Nîkol Paşnyan kir. Van xwepêşandanan dawî li erkê Wezîrê Derve yê welat anî. Wezîrê Derve Zohrab Manatskanyan ji erkê xwe îstîfa kir. Berdevka Wezîrê Derve ya Ermenîstanê Ana Nagdalyan bi peyamekê ev yek piştrast kir. Zohrab Manatskanyan gulana 2018 hatibû li ser peywera Wezîrtiya Karê Derve. Her wiha Nîkol Paşnyan yê di hedefa xwepêşandêran de ye careke din banga arambûnê li welatiyan kir. Paşnyan ragihand ku wan li herêma Qerebaxê li dijî Azerbaycan, Tirkiye û çeteyên wê yên ji Rojhilata Navîn ku aniye şer kirine. Beriya niha jî Çavdêriya Sûrî ya Mafê Mirovan ragihandibû ku derdora 2500 çete bi riya dewleta Tirk ji bo şerê Qerebaxê hatibûn şandin ku ji wan derdora 220 çete hatine kuştin. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya Îranê Seîd Xetîbzade bi daxuyaniyekê banga derxistina komên çete yên li Qerebaxê kir. Seîd Xetîbzade diyar kir ku tu hinceteke mayîna wan çeteyan li herêma Qerebaxê nîne. Li gorî peymana navbera aliyan hêzên Ermen wê ji sê deverên Qerebaxê vekişin. Yek ji wan Agadam Kazah wê heta bîstê mijdarê ji dagirkeriya Azerbaycanê re were valakirin. Herêma Laçîn wê heta yekê Kanûnê were valakirin. Piştî belavbûna Sovyetê cara yekem hêzên Rûsya li herêma Qerebaxê vegeriyan. Nêzî 2000 leşkerên Rûsya li herêmê wê erkê hêza aştiyê bimeşînin. Êdî Konseya Giştî ya Netewên Yekbûyî nikare çareseriyeke pêwîst peyda bike. Serokkomarê Fransî Emmanuel Macron bi vê gotinê rewşa li nava Ewropayê raxiste ber çavan. Serokkomarê Fransî Emmanuel Macron li ser mijarê ji çapemeniya Fransî re axivî. Macron anî ziman ku ji ber di gelek aliyan de hevkarî kêm bûye ew lewaz bûne. Bi gotina Konseya Giştî ya Netewên Yekbûyî êdî nikare çareseriyên guncaw peyda bike, careke din bal kişand li ser rewşê û wiha got, Ev neçar in bêjim. Weke mînak di hevgirtina di rêxistina tenduristiya cîhanê re jî rewşa me diyar dike. Macron par di axaftina xwe ya li Civata Giştî ya Netewên Yekbûyî diyar kiribû ku divê êdî welatên navneteweyî ne tenê li şerê di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Çînê de temaşe bike. Piştî bêdengiyeke dirêj ya li dijî êrîşkarî û dagirkeriya Erdogan, Amerîka fikarên xwe nîşan dide. Wezîrê Derve yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Mike Pompeo da zanîn ku li dijî Tirkiye divê Ewropa û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bi hev re bixebitin. Fransa û Almanyayê jî serokê nû yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Joe Biden daxwaz kirin ku li dijî Tirkiyê hevkariyeke xurt bide wan. Dewleta Tirk a dagirker ku ji aloziya li Rojhilata Navîn sûdê dibîne, êdî bi dagirkerî û çeteyên xwe vê aloziyê li gorî xwe bi kar tîne. Dewleta Tirk li Sûriye, Iraq, Yemen, Lîbya, Derya Spî û herî dawî jî herêma Qerebax bi riya artêşa xwe û çeteyên xwe dagirkeriyê dike. Av aloziyê û derxistina tevliheviya dewleta Tirk êdî Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî bi hêrs kiriye. Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo di serdana xwe ya li Fransa de ji rojnameya Le Figaro re têkildarî Tirkiyê axivî. Pompeo derbarê herêma Qerebax û Derya Spî de fikarên xwe anî ziman wiha got. Li ser şêwazê şerxwaziya Tirkiyeyê ya demên dawiyê de, mîna Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron difikirin. Divê Erdogan were îqnakirin ku ev şêwazê wî ne di berjewendiya gelê Tirkiyeyê de ye. Pompeo anî ziman ku ji ber vê yekê divê Dewletên Yekbûyên Amerîka û Ewropa li dijî Tirkiyeyê bi hev re kar bikin. Li ser heman mijarê daxuyaniyek ji Parîs û Berlînê jî derket. Wezîrê Derve yê Almanya Heiko Maas û hempîşeyê wî yê Fransa Jean-Yves Le Drian têkildarî tevgerên metirsîdar yên Tirkiyê û peymana nuklerî ya bi Îranê re qunciknivîsek nivîsîn. Nivîs di rojnameya Fransa Le Monde, ya Almanya Die Welt û ya Amerîka Washington Post de hatin parvekirin. Di nivîsê de îşaret bi têkiliyên navbera Yekîtiya Ewropa û Dewletên Yekbûyên Amerîka de hate kirin û hat xwestin peymanek a bihêz a translantîk hate kirin. Le Drian û Maas di nivîsa xwe de îşaret bi aloziyên ku Tirkiye li Deryaya Spî û herêmê dike kir û wiha gotin, Divê li dijî Tirkiyeyê ya ku li Derya Spî û deverên din pirsgirêkên mezin derdixe xeteke hevbeş were diyarkirin û li gorî wê were tevgerkirin. Beriya niha bû bi salekê di hevdê mijdara 2019 an de li bajarê Wuhan ya Çînê rewşeke balkêş derketibû. Li gorî wê demê kesekê 55 salî ku dema li bazara ya sewalan bû dixwest xwarinekê bixwe, carekê de bi nexweşiyekê dikeve û li gorî wê jî ev nexweşî dibe yek ji nexweşiyên demsalane be. Lê tişta ku derketiye pêş jî ew bû, êdî ev nexweşiya ku derketiya bi navê vîrusa korona wê li pey xwe gelek tiştên balkêş bide çêkirin. Di nava vê çarçoveyê de bi taybetî di nava salekê de gelek tişt li seranserê cîhanê hatin guhertin. Ka em bi awayeke kin jî be li kronolojiya di nava salekê de ji Bajarê Wuhan yê Çînê heta ku digihêje li seranserê cîhanê çi qewmî bi hev re lê temaşe bikin. Belê me got di rojeke wek ya îro de bû di hevdê mijdarê de bû li bajarê Wuhan yê ku 11 milyon jimara nişte cihên xwe heyîn vê carê vîrusa korona derketibû. Ev vîrusa ku derketî ji ber di dema destpêkê de çarenûsek ango rewşa wê bandora wê nedihate zanîn Ê ji bo wiya gelek tedbîr nehatin girtin ango ji bo tenduristiya li bajar jî rewşeke nexweşiyek ji demsala zivistanê bû. Lê bi derbasbûna demê re bi taybetî bi meha kanûnê re êdî ev vîrus li nava bajarê Wuhanê belav bû, metirsî li rewşa nava Çînê jî bi awayeke zêde hate dîtin. Di vê rewşa ku derket de êdî bajarê Wuhanê di nav de li seranserê Çînê heta bi hatina sersalê ango Sala 2020 an re ev rewşa metirsîdar li Çînê derkete holê û bandoreke sereke li ser tevahiya jiyana li Çînê da avakirin. Di vê çarçoveyê de li Çîna ku êdî li beşberî vîrusa koronayê ketibû nava alarmê dixwest vê bi cihanê jî bide qebûlkirin lê heta ku roj dihate sêzdehê çileyê yekemîn car êdî vê carê li Taylandê yekemîn rewşa vîrusa koronayê hate diyarkirin. Piştî li Taylandê yekemîn vîrusa koronayê hate diyarkirin, di 15 de li Japonya êdî rewşa vîrusa korona û her wiha di bîstê heman mehê de êdî vîrusa korona xwe berdabû nava Koreya Başûr û rewşa metirsîdar ya li seranserê cîhanê êdî li parzemîna Asya xwe dabû der. Vê rewşê êdî li belavê cîhanê dibû. Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê ya ku ji rewşa tenduristiyê ya cîhanê bi bandor bû, li hemberî vê yekê heta niha zêde helwesteke diyarker derneketibû. Ji xwe êdî ji wê rojê û heta niha bi taybetî Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê jî li pêşberî vê yekê bûbû xwedî bandor û Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê êdî ketibû di hedefa cîhanê de ji ber ku nekarîbû Vîrusa korona zû tespît bike, çareseriyeke ji bo wê yekê peyda bike û li hemberî vê yekê jî tevdîrên pêwîst werbigire. Di sihê çileyê de êdî Rêxistina Tenduristiya Cîhanê jî yekemîn car ragihand ku ev vîrusa korona metirsîdar e û pandemî li seranserê cîhanê hate ragihandin. Lê êdî rêxistin gelek direng mabû, dema ku rêkxistinê ev ragihandî jî li seranserî cîhanê ango li pênc parzemîna êdî vîrusa koronayê. hatibû dîtin. Vîrusa ku hatî dîtin bûbû sedema ku rêkxistina tenduristiyê ji gelek aliyan de were rexnekirin ji ber ku bi awayeke direng mabû di ragihandina vê de tedbîrên li viya de û vê yekê ji hişt ji wê rojê heta roja îro di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Çînê de şer derbikeve û Dewletên Yekbûyên Amerîka û bi taybet serokê wê Donald Trump rêkxistina tenduristiyê bi hevkariya bi Çînê û derketina vîrusa koronayê re bide tawanbarkirin. Vîrusa korona di salek çêbû piştî ku derketî û heta niha her çiqasî di meha kanûnê de vîrusa korona êdî eşkere bû û hate ragandin lê derketina wê me got di rojeke weke îro de di hevdeyê mijdar 2019 an de ev yek pêk hatibû û vê yekê hişt ku li seranserê cîhanê êdî bandoreke pir zêde ya vîrusa koronayê derbikeve û heta hîna saleka vê vîrusê neqediyay ku dikarên bêjin li seranserê cîhanê vîrusa koronayê belav bû êdî dinya di bin siya vîrusa koronayê de ma. Rewşek weke berê êdî nema ne danûstandin û ne jî jiyana li seranserê cîhanê tiştek weke berê nema ji ber ku vîrusa ku ji keseke 55 salê yê li bajarê Wuhanê derketî û belav bûyî hîna salekê xwe neqedandî nêzî 56 milyon kes bi vîrusa koronayê ketin li di heman çarçoveyê de ev vîrusê hişt ku nêzî milyonek û 400 hezar kes jî ji vê vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest bibin. Gelek kes êdî hêviya xwe ji vê yekê qut kiribûn ku vîrusa koronayê wê li seranserê cîhanê êdî bi me re bimêne. Gelekan jî ev yek bawer nekiribûn û vîrusa koronayê jî weke yek ji berhemên Çînê bi nav dikirin û ev yek biçûk didîtin. Lê tişta ku di nava salekê de hate dîtin ev vîrusa koronayê ne ciheke bi vî awayî ye ku pê tinazî werin kirin û biçûk were dîtin. Biçûkbûna ku ji bo vîrusa korona hate dîtin hişt vîrus di nava demeke kin de bi qasî salekê de li seranserê cîhanê bandora xwe bide hîskirin. Di demên dawiyê de gelek êdî derman têne dîtin û bi taybet piştî şirketên BioNTech û Pfizer ya Alman û ya Îngilîzan ya Amerîkiyan û herî dawî jî Fîrmayeke din ragihand ku wan vê carê dermanek dîtiye li dijî vîrusa koronayê ku dikare 94.5% bandora xwe li ser vîrusa koronayê bike û ev yek jî êdî careke din hêviya li nava cîhanê de avakirin vîrus wê biqede, jiyana bê vîrus wê dewam bike lê ev yek wê di serdemeke bi çiqasî de pêk were jî em di nûçeya me de hîn bibin. Di meha kanûnê de tam salek wê di ser eşkerekirina derketina vîrusa koronayê re derbas bibe. Di nava vê demê de vîrusê hemû şêwazê jiyanê li seranserî cîhanê da guhertin. Vîrusa bilez belav dibe, karî di nava vê demê de li nêzî 56 milyonî peyda bibe û her wiha dawî li jiyana milyonek û 333 hezar kesî bîne. Vîrusa bûye bela serê cîhanê, herî zêde bandora xwe li Amerîka, Hindistan, Brezîlya, Fransa, Rûsya, Spanya, Brîtanya, Arjantîna, Kolombiya, Îtalya, Meksîka, Pîro, Almanya, Îran û Efrîkaya Başûr kiriye. Di demekê de ku êdî hêvî ji derziya li dijî vîrusê qut bûye, agahiyên kêfxweşiyê hatin bihîstin. Piştî şirketa BioNTech a Almanî û Pfizer ya Amerîkî niha jî şirketeke din a Amerîkayê bi navê Moderna ragihand ku wan derziyek ku 94.5% li dijî vîrusê bi bandor e çêkiriye. Şirketê diyar kir ku di nava çend hefteyên pêş de ew ê dest bi komkirina giştî bikin. Rêveberiya şirketê da zanîn ku bikaranîn û parastina wê jî ji ya şirketên BioNTech û Pfizer hêsantir e. Komîsyona Yekîtiya Ewropayê ji niha de ji bo ji şirketa Moderna ya Amerîkî bi qasî 160 milyon derzî bikere ketiye nava danûstandinan. Hefteya derbasbûyî şirketa BioNTech û Pfizer jî ragihandibû ku wan derziyek dîtiye û 90% li dijî vîrusê bi bandor e. Tevî derzî hatine dîtin lê bijîşk dibînin ji bo bidawîbûna vîrusê herî kêm salek dem pêwîst dike. Li Ewropayê bi hatina demsala zivistanê re daneyên vîrusê zêde dibin. Awusturya li dijî vîrusê rêkarên heyî hişktir kir. Serokwezîrê Awusturya Sebastian Kurz ragihand ku ji îro ve derveyî dikanên pêwîstiyên neçarî wê her derê welat were girtin. Kurz da zanîn jî ku ev yek wê heta şeşê kanûnê bidome. Li Almanyayê jî piştî kêmbûna daneyên pêketina vîrusê tê xwestin ku tedbîrên tund werin rakirin. Ji ber şerê li herêma Tîgray ya Etiyopyayê ku navbera hikûmetê û Eniya Rizgariya Gel a Tîgrayê de bi dehhezaran kes ji cih û warê xwe koçber bûn. Rewşa koçberên li kampa nêzî bajarê El Qadarîf ya Sûdanê di bi dîmenên ku ji herêmê tên xuya dike. Koçberê bi navê Barham dibêje ew li ser çarenûsa zarokên xwe tiştekî nizane û hemû tiştên wan ji wan standine. Koçberê din yê bi navê Zafo wiha qala rewşa li mala xwe dike, Piştî bajarê me xistin destê xwe, zarok, kesên temenê wan têgihiştî û jinên ducanê kom dikirin û diavêtin nava kolanê. Bi darên li wan dixistin, xaniyên me talan dikirin. Berdevkê Komseriya Bilind a Netewên Yekbûyî ya Koçberan Babir Bloch jê ragihand ku ji dehê mijdarê ve rojane 4000 kes ji ber şerê li herêma Tîgreyê koçber dibin. Baber Bloch da zanîn ku heta niha 27 hezar kes derbasî sinorê Sudanê bûn. Di vê navberê de Serokwezîrê Etiyopyayê jî diyar kir ku operasyonên wan derbasî qonaxa xwe ya dawî bûye. Li paytexta Tayland Bangkokê careke din bi hezaran kes li dijî desthilatdariya welat daketin kolanan. Îro careke din li dijî distûra bingehîn û rêveberiya welat li paytexta Tayland Bangkokê bi hezaran xwepêşandêr çalakiyek pêk anîn. Xwepêşandêran li ber parlamentoyê kom bûn û rastî êrişa polîsan hatin. Polîsan li dijî xwepêşandêran ava şid û gaz bi kar anîn. Li parlamentoyê tê xwestin distûra bingehîn ya yek û du ku welat bikeve bin kontrola desthilata sîstema qiraltiyê rakin. Vê daxwazê welat kiriye du beş. Tevî xwepêşandanên li dijî vê yekê xwepêşandanên bi vê biryarê re jî dadikevin kolanan. Di meha derbasbûyî de xwepêşandanên ku xwendevan û aktîvîstan jê re pêşengtî dikirin, Daxwaza îstifaya serokwezîr, guherîna distûra bingehîn û bidawî anîna sîstema rêvebirtiya welat ya bi rengê qiraltiyê dikirin. Di çarçoveya aloziya serokkomariya li Peroyê de di nava hefteyekê de sê serokkomar hatin hilbijartin, herî dawî parlamenterê Peroyê Francesco jê kir serokê komarê yê nû. Li pêşiya Sazgîstî ku weke wekîl hate hilbijartin, wezîfeya giran a bidawîkirina krîza siyasî heye. Endezyarê 76 salî Sagastî beriya niha li Banka Cîhanê xebitî bû. Parlamenteran destpêkê Sagastî kirin serokê parlamenê. Bi vê rengê Sagastî li gorî distûra bingehîn bû serokkomarê nû. Sagastî wê vê wezîfeyê heta Nîsana 2021 a hilbijartinê dewam bike. Piştî ku Martin Vizcarra ji ber nelirêtiyên ji aliyê parlamentêrê ve ji wezîfeyê hate girtin roja Sêşemê Manuel Marino jî weke wekîlê serokomar hatibû hilbijartin. Lê Marino piştî çalakiyên şermezarkirinê yên bi rojan dewam kirin roja Yekşemê neçar ma ku îstifa bike. Di çalakiyan de du kesan jiyana xwe ji dest dabûn, bi dehan kes jî birîndar bûbûn. Ajansa Feza û Hewayî ya Amerîkayê NASA'yê cara yekemîn tevî xebatkarên wê bi roketa SpaceX çar astronot şandin fezayê. Roketa neh a Falcon ya SpaceX ji eyaleta Florida ber bi navenda fezayê ve hat avêtin. Roket doh li gorî saeta Amerîkayê di 23 yan de bi stasyona fezayê ya navneteweyî ve hate girêdan. Çar astronot wê bi armanca xebatên zanistî bi qasî şeş mehan li fezayê bimînin. Serokê Dewletên Yekbûyî yê Amerîkayê Donald Trump û serokê nû yê hatî hilbijartin Joe Biden jî bi rêya hesabên xwe yên Twitterê peyamên weşandin û keyfxweşiya xwe anîn ziman. Rêveberê şîrketa SpaceX Elon Musk ji ber ku gomana vîrusa koronayê ye di amadebûna avêtina roketê de neamade bû. Amraza fezeya drone SpaceX di meha Gulanê de bi armanca testkirina ji aliyê astronotên NASA'yê ve ha ji bo fezayê hatibû şandin. Li Hindistanê di dema pêkanîna pîrozbahiyên olî de dîmenên balkêş derketin 200 çêrekên ku hatin bûyekirin li ser pişta gundiyan re derbas bûn. Di pîrozbahiyên li gundê Bîh Dawud ê herêma Ujjana ya Hindistanê de komeke ciwan piştî boyaxkirina çêlekan xwe li nava kolanan gund dirêj kirin. Çêlekan jî bi daxwaza gundiyan li ser pişta wan re derbas bûn. Di dema derbasbûna çêlekan de her çiqasê metirsî hebe lê qêrîn û hewara kêfxweşiyê zêdetir bû. Kesên ku di bin lingên çêlekan de pişta wan birîndar dibin jî bawer dikin piştî vê wê şansê wan zêde bibe. Ev pîrozbahî yek ji rêwresmên Gay Guharî Puja ye ku piştî festîvala Diwalî pêk tiyatiye. Ev rêwresm li nava Hindistanê ye ku çêlek ji bo wan pîroz e pêk tê. Berî bînerên hêja bûyer û geşedanên ku li seranserê cîhanê herî zêde balkêş me bi we re parve kirin û heta careke din em werin li pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.